Ew bername û planên me li ser şangisteyê dahatiyê xelkê bihêne avakirin û. Evro 18 sal ser damezrandina Radyoya Dengê Badînan li parêzgeha Duhokê derbas bûn. Di rojeka wekî evro de sala 2004 Radyoya Badînan ji layê ragihandina Yekîtî Niştîmanî Kurdistan li parêzgeha Duhokê hate danan û dest bexşê xwe kir. Çendîn bernameyên heme cor li vê radyoyê hatine pêşkêşkirin. Ta niha karwanê Radyoya Badînan berdewam e û xizmeta welatiyên parêzgeha Duhokê diket. Ku ta ke radibû li wî demî de li parêzgeha Duhokê şiya xizmeteka baş bo parêzgeha Duhokê bike û şiya bîtin xwe ji gila û gazindên xelkê parêzgeha Duhokê li dikevin de û ta vî demî şiya xwe bikete xudan. Herîsan pîrozbahiyê li rêveberê Radyoya Dengê Badînan û herîsan karmendên xweştivî dikem ku li vê maykê gelek xizmet bo xelkê parêzgeha Duhokê kiriye û herîsan her dikevin de û ta vî demî jî em berdewamîn ser xebata xwe li Radyoya Dengê Badînan. Yada 18 saliya Radyoya Badînan pîroz dike û bi sercem karmendê Radyoya Badînan û hêvî darîn ku em şiyabîn xizmetkariya xelkê Duhokê bikin. Karmendên vê radyoyê dilxweş in ser vê xizmetê û dibêjin dê berdewam bin ser gihandina peyama xwe û pêşkêşkirina bernama ku em bibîne pirek di navbera desthilatê welatiyan de. Xwedî her tiştekê bo dezgehê yê îlamî li Badînan bihête kirin taybet yê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bihête kirin baş e, palpiştî baş e. Dihête zanîn ku Radyoya Dengê Badînan li roja 20 Adara sala 2004 ji layê ragihandina Yeketî Nîştîmanî Kurdistan li parêzgeha Duhokê hatiye damezrandin. Nûke li ser pêla 96.5 dihête bexşkirin û çendîn programên heme cor digel deng û basan li vê radyoyê dihêne pêşkêşkirin. Metin Mihemed, Badînan Media, Duhok.